Sual ketiye sual min pirs min ser şirkê inşallah berê min dewam bikim pirsê xwe. Nexwe îro mesela vêga tu got laiklik û demokrasî îro şirka xuyakirtin ew ya mezin. Îro mesela însanek rabê raya xwe bide. Kîjan partî bê xem nake kîjan partî bê bi kîjan nêtê bê. Ew însan hukma wî însanî çê dikevê şirkê yan mesela got nêta wî qenc bê yan mesela fikrê wî yanî Alî wî dike mesela na hinek hene dibine kafir hinek hene dibine musliman dimênin. Yanî hukma însanê ku raya xwe bide kîjan partî bê hukma wî çi ye? Belê. Vêga beriya ku em vêya bêjin divê ku em layiqliqê û demokrasiyê bi milet bidine famkirin. Layiqliq Mana wê çi ya? Yani dibê bila dîn eleqe û têkiliya xwe bi îş û karê dewletê newênê. Yani serok û giregir û pêşîvanê dewletê çi qerara bidin li ser kîjan mijarê bê bila bibê. Li ser tîcarî bê, li ser zewacê bê, li ser mîrasê bê, li ser berdanê bê, li ser cezayê bê, li ser eğîtîm û perwerde bê, li ser eskeriyê bê, li ser Xwarin û cil û qiyafetê li ser çi dibê bila bibe, bê dewletê, serok û giregirê dewletê bê di wa parlamentoyê xwe de çi qerar dan, bila dîn yanî îslam bila eleqa xwe me newînê. Ya wadê ku dîn ji dewrê derxê bê bila dîn eleqa xwe me newînê, bêxeber bibê, yanî dîn bêxeber dike, bila têkilî me nebe. Ê ev ya bû çi? Ev ya bû şirk. Ev ya bû kufr. Ya Allah Teala dîn şiyandiya. Bi xelaqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen. Allah Teala mirin û heyat û jiyan xuliqandiye ji bo ku we îmtîhane bike we biceribênî ka kî ji we wê spehîtir emelekî bike. Emelê herî spehî xweşik wê muwafiqê Îslamê, Quran û Sunnetê wê bike. Dîn hatiye ku mudaxileyê heyat û jiyana me bike. Dewlet dibêje, dibê na wela bila dîn eleqa xwe min newêne. Ê wextê ku dîn eleqa xwe bi te nanî, ê na xwe tê ji xwe re qanûnekê çêkê, ê eva bû çi? Te xwe kire şirîkê Allah Teala. Ê însanekî ku viya zanibê, Bê wela ez layîqliqê qebûl dikim. Bila dîn arê mudaxileyê heyata min nekî. Dibê qey heme dîn ji li mêj û rojiyê tenê re ye. Îslam bila behsa li mêja min bike û rojiya min bigire. Rojiya min ka rojî bi çi xira dibe, li mêj bi çi betal dibe, şert û erkanên mêj û rojiyê çi ne? Bila eleqa xwe bi wê bênê. Lê bila eleqa xwe bi tîcareta min, bi zewacê, bi mîrasê, bi cezayê, bi cil û berg û xwarin û filan û bi kê re dostaniyê bike, bi kê re dostaniyê neke, bi kê re herbê bike, bi kê re herbê neke, çilo bike. Bila eleqa xwe bi van newênê, ê eva te dîn te ji heyatê te derxist. Eva te xwe kire şirîkê Allah Teala. Ê hê got vê qebûl bike, raya xwe, oya xwe bide va partiyê got vê layîqliqê qebûl dikin, ev însan dibe muşrik. Ev ya ji dîn derdikeve dibe kafir. Çiqa bê ez ne kafir im jî, çiqa bê ez misliman im jî, çiqa bê ez ê nimêj jî dikim, rojî jî digirim, emelê wî tişewitê. Demokrasiyê qebûl dike. Ana di nav milet de dibe qey demokrasî Zehfê milet nizanê bê demokrasî mane heq, hiqûq, edalet, wekhevî yani heq û mafê însan e. Ya got heger eda demokrasî navê van tişta bê ji xwe îslam edaleta. Edaleta herî mezin Allah û Resûlê wî dibêjin ji me re. Lê belê ne wilo ye. Demokrasî bingeha wê a sereke weke ku bê nebê nabê. Got bê bila hakimiyet, rêveberî yanî qanûnçêkirin bê qeyd û şert ji milet re bê. Yanî miletê wî bajarî wî welatî bila ew qerara bidin ka em çi bikin çi nekin, çi serbest bê çi yasax bikê. Êdî milet serê kêlîkê herro herro nikanî ji xwe re qanûna çêkin. Serê çar sala pênc sala carekê Wê wekîla ji xwe re rakin, wekîla bineqênin, hilbijêrin, şênine meclisê, ê be heyra êdî îş û karê me heye, me teslîmî we kir, hûn wekîlê me di wê meclisê de ji me re qanûna derxin û bê we çi qanûn derxist em jî em ê qebûl bikin. Yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Kesekî ku vêya zanibê û hê jî li pey va partiyê siyasî herê, welew bi çi niyetê dibê bila bibê, raya xwe, oya xwe bidê van partiyê siyasî, ev însan Taxût red nekiriye, ev însan la îlahe îllallaha wî betal dibe, ew însan dibe muşrik. Heya milet, heja zehfê însana ji vê nuqtê nîne dibe ku em wa ji vê dirê re em hişyar bikin. Ew dimêne li ser alima ku alim vî tiştî bêje. Bi rastî hê zehfê alima ev nuqte fêm nekiriye. Ka îdî wê alim îdî çawa wê ji miletê ewam re ê sereser re îdî wê çawa bêje. Belê. Însan hene tu jî vêga seyda zehf hisaya dibêjin hep mêja xwe bike, rojiya xwe bigire ama eleqa xwe bi siyasî newêne. Ala îslam bi siyasetê eleqa we neye nê avam yanî qewmê me jî rû dibêjin zehfan însan e dibêjine wêja xwe bike rojiya xwe bigire bibe însankî qenc sedeqê xwe bide ema asa nekeve polîtîka siyaset nekeve nav de çima dîn û siyaset ne weke hev in halbûkî tişkî ne rast e çunkî dînê me dibêje me çilo em avê vexwin yanî bi çend qurta bi destê sa em çilo bikevine banyo em çilo mesela wextê raz em çi bixwînin wextê em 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 şiyar bin em çi bêjin wextê em raz in em çi yanî dînkî wir qasî ku mudehalê heyata me dike ema siyasetê de ber mudehale heyata me neke yanî zehf mantiqsiz e. Rast e? Vêga sereka dînê îslamê weke bingeha wê ya sereka ya herî mezin siyaset e. Dîn hatiye ku siyasetê bike. Siyaset mana wê çi ye? Mana rêveberkirin. Tu miletekî, xelqekî tu rêveber bikê, tu yönetme bikê, tu sewq û îdare bikê. Yanî dîn hatiye qanûn, qanûna Allah Teala hatiye ku siyasetê bikê, yanî rêveberiyê bikê, yanî yönetimê bikê, yanî însana sewq û îdare bikê. Divê bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê. Ma dîn ne ji mêj û rojiya te re tenê wê eleqa bikê. Ha dîn kîjan siyasetê qebûl nake? Vê yönetima siyaseta beşerî yanî siyaseteke, yönetimeke ku destê însana de bê ku ew li cem xwe qanûn û nîzama çêkin weke va partiyên haya siyasî A partî, B partî ferq nake. Ha îslam vê siyasetê qebûl nake. Dibê ez van qanûnê we, vê rêveberiya we, hukmê we ez qebûl nakim. Lê ez siyaseta xwe qebûl dikim. Yanî guna xwe Allah Teala di milkê xwe de li ser ebdê xwe siyasetê nekê. Yanî mudaxileyê heyat û jiyana wan nekê. Ne xwe heqê kê û heddê kê û mafê kê ku rabê mudaxileyê heyata min nekê. Yanî resmen mana wê ev e. Dê bila Allah Teala mudaxileyê siyasetê neke yanî eleqa xwe bi me newênê em ê eleqa xwe pev bênin em ê qanûn û nîzama ji xwe re çêkin. Weke ku tu herê malekî mêvandarî tu ji xwediyê malê re bêjî eleqa xwe bi min newêne em mêvan di nav hev de em ê qerara bidin. Keyfa me di vê malê de çi xwest çilo xwest em ê weke xwestina dilê xwe bikin. Na bê mêvan Xwediyê malê got, Kerem kin mêvan berê wada kîjan odê gerin wê dê rûnin. Bêna wela me bi ser û dilê xwe li nava malê li wa oda bigerin. Çekmece û dolabê ku em bixwazin em ê tewlew din. Tişta ku em bixwazin em ê rajinê de ji xwe re bibin. Em kê bêne vê malê, kê nêne vê malê, çi bikirin, çi bifiroşin di vê malê de em ê qerara bidin. Weke te çê nabe ku xwediyê malê ji mala xwe neştexilê. Nexwe kî heqî kê ku biştexilê. Êdî di bavane dibê bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê. Ê wê dê jalîkî bi halit bêjin. Divê bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê û ewana wî dî bi xwe ji xwe re dîn dişixulînin. Ê ka te digot bila dîn eleqa xwe bi siyasetê newênê û wî dî tu dîn tu ji xwe re dişixulînî. Tu ji bo menfîeta xwe û berjewendiyê xwe tu dîn ji qanûnê xwe yî beşerî re tu dişixulînî. Ê dahî dên dina xwe wekî ku siyaset tiştekî pîs bû tu çima tu dîn muda tu ji xwe re dişixulînî tu bi kar tênê. Êdî ev îslam weke te gotî îslama ku eleqa xwe ka em avê bi kîjan destî vexwin, em bi kîjan lingî hene tuwaletê, bi kîjan lingî derkevin, ji cil û bergê me eleqa xwe tênê. Ya wî dî çawa eleqa xwe ji tîcareta me newênê? Çawa wî dî eleqa xwe ji zewacê newênê? Hiqûqê zewacê bila çilo bê, hiqûqê berdanê bila çawa bê, hiqûqê mîrasê bila çilo bê, Zarok em çilo perwerde bikin, herbê em bi kê re herbê bikin, bi kê re herbê nekin, faîz bila çilo bê. Yani îdî çawa îslam eleqa xwe bê newênê. Yani evê got bê bila îslam dîn eleqa xwe bi siyasetê newêne ew rast mane ew got bê bila Allah Teala li îş û karê asîmana mêzênê ji me re baranê bibarênê dexl û taamê me û fêkiyê me şîn bike, bike şev û roj me re Û wekî dî bila eleqa xwe me newînê em ê xwe rêveber bikin. Qîma Allah Teala wilo nayê. Huwe lezî fis semaî îlahun we fil arzî îlahun. Allah Teala dibê di asîmana de jî îlah ez im, yöneticî rêveber û mebûd ez im û di erdê de jî îlah dibê ku ez tenê bim. Çênabê ku ji min pê ve la îlahe îllallah. Ji min pê ve tu îlahê din dibê ku min qebûl nekin. Îlah ez im, rêveber, yöneticî ez im, mebûd ez im.